Lê 14 Temmûza hemî salekê Iraq salyada wê rojê diket ku guhorankariyeka mêjûya siyasiya desthilatdarî û sîstemê hukimraniya Iraqê rûy da û ew mêjûye bû 14 Temmûza sala 1958 vedigerît. Lê demê ku Ebdulkerîm Qasim û çend efserekên dî lê rêya kudetaya serbazî bê ser Şah Feysalê duê da kir û dimahîk bi hukmê padşayetiyê li Iraqê îna û bû yekem car lê mêjûya desthilatdariya Iraqê da berê binyata desthilata komarî hate danan. Û çi pênevêt ku ev ê rojê giringiyeka taybet lê def Iraqiyan heye û bi rojeka mêjûyî berê xwe didenê û desthilata padşahî bû demê 37 salan vekêşa û her êk jê Melik Feysalê êkê û Melik Gazî û Melik Feysalê duê fermanrewayiya Iraqê kirîne. Herçende desthilata Ebdulkerîm Qasim bi tenê 5 salan vekêşa, belê layengirên zor hebûn û dijminên Qasimî û welatên dewrûber kar bû lawazkirina desthilatdariya wî demiya Iraqê dikirin. Û guherîna sîstemê hukimraniyê û nizîkbûn ji Yekîtiya Sovyet û bikarînana sîstemê dijatîkirina lê dijî Rojava bûne eger ku piştî 5 salan kudetayeka serbazî li ser Ebdulkerîm Qasim da bihête kirin. Û dimahîk bi desthilat û hukimraniya wî demiya Iraqê hat. Û Iraq salane yada vê rojê diket ji ber ku destpêkeka nîbû û dimahîk înan ji kudetayên li wî welatî bû. û herwesa Iraqî piştî 40 salan her ji sala 1963 û heta 2003 kefte di nav çarçovekê tarî û girtî da. Heta ku roja azadkirina Iraqê lê 2003 welat berev sîstemê demokrasî û hilbijartinan bir û roj li dîv rojê demokrasiyet li def welatiyên Iraqî peyda bû.